Neteweyên Yekgirtî ragihand ku şanderê wê yê taybet ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura hewl dide ku danûstandinên fermî bi welatên gerintîdar Tirkiye û Rûsya û Îran di Eylûna bê de bike bi armanca amadekirina komîta destûrî. Di beyannameyekî de berdevkê bi navê Emîndarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Stîvan Dujarric ragihand ku danûstandinên ne fermî yên ku de Mistura berî niha li gel berpirsên Tirkî û Îranî û Rûsî li Soçî pêk anîne, behsa mijara komîta destûrî ku rêveberiyekî Sûrî û bi serpiriştiya navdewletî kir. Beyanname bal kişand ser wê yekê ku civînên îro taybet bûn bi pêkanîna komîta destûrî ku li gorî prensîpên navdewletî û biryara hejmara 2254 her wiha hindek mijarên din girêdayî komîta destûrî û karê wê hatiye gengeşekirin. Her wiha beyannamê daxwaz ji Neteweyên Yekgirtî kir ku her du aliyan derbasî danûstandinên fermî bikin. Her wiha hilbijartinên azad dibin serpiriştiya Neteweyên Yekgirtî li dar bixin bi armanca guhertinekî siyasî. Beriya niha jî Kongrê Diyaloga Sûrî li Soçiyê biryara pêkanîna komîtekî destûrî Sûrî ji hemû aliyên Sûrî de. Di pêncê vê mehê de desteya bilind ya danûstandinan ya bi ser opozisyona Sûrî ve lîsta navê xwe ji bo komîta destûrî ku ji 5 kandîda pêk hat pêşkêşî Neteweyên Yekgirtî kir.